Vê ezlê ser serok em ti carî qebûl nakin, şermezar dikin. Sotir vê demê ji tedî vê nexweşê korona derket û em serokê xwe de jî bi qisawet in. Yanî hewreşê wî çûye, wedayî wî çûye. Bawerî me vê hereketê hebî, vê hereketê hin çareser kirin mişkilê milet jî û ê her kesekî jî. Bawerî me vê şoreşê hebî hetanî me kanî her ezmakê em derbas kin jî. Û bawerî me jî ti carî bi serokî me naşkê. Felsefê Serok Apo yanî felsefek wekî gotî hêca ye û em me xwe tê de dî û me kanî çareser bikin. Hema vê nexweşiya korona wekî kirin ezmak ji me re her tiştekî me daxekeke pêş keve ji me re muşkîlakê derdixîne. Ev muşkîla jî muşkîlê dewletê ye. Û rojekê serokhetiyê tê bîrê min ev vê re rûniştam ev vê re hazir bûm ji bo hiro em şerî dewleta siyasî dikin û rojekê were şerî dewleta ser me çekdarî were. Hema gotinekê min jî tevayî di cih de ye. Hema hiro dindirî mesela em bibên di hepsê zîndana Îmraliyê de parêzerê wî ser gênde qut kirine. Yanî em dixwazin hemî milet bi destê xwe biyakê bi nav bi deng van serokhetiyekê. Ev ezmê ku hîro em bêjin derketî holê ê nexweşê korona hemû jiyanê însaniyetê tehdîd dike û bi taybetî jî jiyanê girtiyên azadiyê û di sêrê de Serok Apo tehdîd dike û em ev siyaseta ku dewleta Tirkiyê îro dimeşîne li ser bira Apo tecrîdê ku kirî û em vê jî şermezar dikin û em dixwazin hêvî dikin ku Lijan Hiqûq el Însan û Umem Mutehîdeyê de mudaxile bikin erkê xwe rabin li hember vê siyasetê dewletê Tirkiyê bertek nîşan bidin ji bo ku em hêvîdar in ji tenduristiyê seroketiyê xwe em agahiyê bigirin tenduristî wî baş e ne baş e em agahiyê bigirin lê mixabin ti agahî ji tenduristiyê wî serok tune ne.